Dem baş, di her hevdîtinekê de bernameya ziman û raman bisaya zaniyariyên kesên pispor şaxên xwe berfirehtir dike û bi mêvandariya şarezayan dolementir dibe. Ziman û raman dîsa jî bi axaftina kesên xwedî ked û rol dwarê zimanê Kurdî de deriyan li ber gotûbişkirina mijarên giring vedike. Vê carê jî mêvanê me zimanzanekî Kurd e ji Bakurê Kurdistanê ye, ew jî Mîkaîl Bilbil e. Mîkaîl Bilbil sala 1978 li gundê Cirnikê yê Mêrdînê ji dayîk bûye. Li zanîngehê beşê mamosteyetiya grupa felsefiyê bi dawî kiriye. Mastera xwe li zanîngeha Artuklê ya Mêrdînê kiriye. Sala 2022 li gel 12 kesan bi behaneya xebatên di ber zimanê Kurdî de hatiye girtin. Demekê li girtîgeha Mêrdînê maye. Ji sala 2012 heta 2017 li beşê ziman û çanda Kurdî ya zanîngeha Artuklê ya Mêrdînê weke mamoste xebitiye. Wane li ser rê zimana kurmancî dane. Sala 2017 ji kar hate derxistin. Mîkaîl Bilbil li zanîngeha Zaxoyê li ser sentaksa kurmancî doktora kiriye. Niha li Wexfa Mezopotamyayê weke kurdînetor dixebite. Berhemên Mîkaîl Bilbil. Rêzimana kurmancî li gel Bahozbaran. Kurdiya hêsan bi maweya 30 rojan li gel Ramazan Bertav û Çetenê Taş. Ferhenga bêrîkê Tirkî Kurdî li gel Ramazan Bertev. Helbesta cegerxwîn û iqtîdar. Rêbera rastnivîsînê li gel hejmarek ji nivîskaran. Rêzimana Melle Mehmûdê Bazîdî li gel Mustafa Öztürk. Ferhenga têgihîna hiqûqî li gel hejmarek ji nivîskaran. Mîkaîl Bilbil di beşê yekem de jî ji axaftina xwe de bêhtir li ser babeta netewera deweste û divê derbarê de behsa sê toreyên cuda dike ji bo têgihiştina netewe. Piştre jî tê ser mijara polîtîka zimanî. Yani mesela standartizasyon yapsaz bejim. Mesela standartizasyon yapıştı. Mesela neteve perveri, neteve sazî ku vek eger referansa ke modern em bahsa şoreşa Fransayê bikin. Ku piştî şoreşa Fransayê neteve devlet ava dibin. Piştî ku neteve devlet ava dibin û sînorên devleta çê dibin. İcarê ji bo çêkirina nasnameyeke kolektif, yani nasnameyeke kolektif çawa mesela vek Kurdîtî, Tirkîtî, Fransîstî, İngilîztî yani. Ev nasnameyên kolektif yani ji bo çêkirin û avakirin nasnameyeke kolektif ihtiyacî ji çi çê dibe, pêwîstî bi çi çê dibe, pêwîstî bin argumantên guncaw çê dibe. Bêguman yani ew nasname kolektif li ser nirxên hevbeş jî ava dibe. Li ser folklorê jî ava dibe, li ser hefiza milletekî jî ava dibe. Lê yek ji argumantên herî guncaw ku bikêr tê, bikêr yani argumanteke bikêr ziman e. Kîjan ziman? Zimanekî çawa? Yani wexta di neteve devletek di nav sînorekê diçê dibe. Ji bo her zimanî diyalektên cuda, sab diyalekt yani bin diyalektên cuda lehçe û ji lehçe biçûktir devok, ji devokê û orta lehçe di gover sistemên zimanî hene. Ew ê li ser çi ava bibe? Li ser kîjan ew ê ava bibe? Hinekî ze behsa wê bikim yani. Wexta ze behsa wê bikim cî dixwazim behsa teoriyek standartizasyonê bikim. Yek jêr dibêjin Einar Haugen. Haugen zimannasekî Norveçî lê Amerîka betir berhem dane. Yani çar qonaqên standartizasyona zimanekî çi li gor Einar Haugen ez behsa wan bikim û muqayesa wê bi Kurdî bikim yani kurmanciyê. Qesta me ji Kurdî kurmancî ne lehçe din. Belê. Yani sê teoriyên giştî yani makro yani gelek teorî hene bêguman lê behs dikarin behsa sê teoriyên netevesaziyê bikin. Neteve çi yani? Neteve gelo hebûneke kevnarê û tiştekî arkayîk e ku ji demên kevin de û tarîxên ku nayên zanîn ji wir tê hebûne kusayê yan wek teoriya modern ku dibêje neteve encama fabrikasyonekê yani encama mühendisiyên siyasî û sosyal yani. Neteve çi yani? Divê yarî di sê behsa sê teoriya kurtayî bikim. Yani teoriya yekem ku a berfireh ez dibêjim teoriya moderne ku kesên wek Hobsbawm û emêjin Benedict Anderson Tirkî ji kitêbê wan pirin wek îcatkirina kevna şopê geleneğin îcadı wek cemaetên muxeyyel hayalî cemaetler kitêbê wan meşhûr in Tirkî de jî gelek kitêbê wan çapbûne. Ev teoriya modern çi dibêje? Dibe yani neteve tiştekî çêkirî ye. Encama mühendisiyên siyasî û sosyal tiştekî çêkirî yani. Piştî şoreşa Fransa eger wek referanseke modern em qebûl bikin
pişti ve bir taybeti prosesek yani. Pişti neteve devletan yani neteve perveri neteve çekili yani. Ne kömecin neteve encamek yani. Neteve bu kadar encamek yani. Ne desteklek yani. Teoriya primordial heyi. Uji yani bilaks veya bitaybet idealisten Almana yani gelek kes jve ekoleni. Vaki fichte vaki herder. Gelek navdarın ve okeydi teoriyede. Evji nadı veji yani neteve hebuneke kevnare ko kevin per kevnin diroken ko em nizanın ten dize u hatta yiro hatına hebuneke usay. Tabii mesela Abbas Veli ser nasnama kurdi yani nasnama kurdayeti mesela gelek kitap nivisanları bir taybet ser İran'e. Ebu khoya gelek dirok nusen kurda u sosyologen kurda kısmek edebiyatçın kurda edebiyat fanın kurda. Vaki primordialist evdike. Yani mesela Cegerxuyn minakez bejim. Xojiş veri valatiye veyi. Mesela ev tim dibe em kure gohderzin nizanım kure şirkon Rustem yazalış kwa kalkeme bu nizanım çe. Yani kokeme pırjı kevnare detin yani. Bilakse teoriya modern ev pır kevnev girdi. Teoriya sosiyoloji ve senteza her doğa meruft karbeja Adam Smith ku etnosembolizm te gotun. Evji ki yani navbara her doğada yani bejin ere neteve hebuneka kevnare ile bu mühendisiyen siyasi ve sosyal jite çekirin yani evji dugarin ve yani. Se teoriya netevesazi usan her yak bir teferruat zede serivene işinim. Em bugorun. Ere mesela çerçeve teoriya modern de ev 1807 yekem seroke meclise İtalya'yı Massimo navdar ev gotunay pır meşhure dibe me İtalya çekir name İtalyana çekir. Yani me Kurdistan çekir name Kurda çekin. Me Türkiye çekir name Türka çekin yani. Yani bu manaya gidin me Türkiye çekir me Türkiye çekin. Sert esası Türkiye yani. Ve nasnama yani nasnama kolektif bir hava yani tüp peyvek pır hoş ve mesele tarif de gebrasti. Yani me İtalya çekir name İtalyana çekin. Yani me İran çekir ve İraniya mı çekin? Yani me Kurdistan çekir ama Kurdan çekin. Yani avva bakın. Kurde çava ligor kijan ideolojiya, ligor kijan ferasete, ligor kijan fikra, kijan zamanı bir peyvem falan yani. Böyle. Derbasi mücarafa esası bim. Yani böyle. Bu görün. Çend tegen serekeze bahs bikim. Yek yani politika zamanı ve language policy. Ku çi ifade edir ki politika zamanı politikayın fermi ku jbo plansaziya zamanı tenkirin eftegah tekildari prosesa neteve devlet yani pişti sala hicdan efterim derketini. Yek jeji plansaziya zamanı ve language planning plansaziya zamanı hevuldan u gavin pratik jbo cihanina politika zamanı dibin verayı. Otorite zamanı ve language authority sazgaha ku kare plansaziya zamanı diyar dike ve icra ev dike divej kapasite otorite zamanı guman ne be meşru be şer'iyat ve ne nikaş kirin. Millet be devlet çavatkin millet be devlet sazgahın sivil tkarım bikin bikari. Numune ve jihana. Böyle. Çima zamanı standart tam çerçeve bahs go yani pişti sala hicda ku neteve devlet avad bin sinorten xes kirin u نفس النور كي قالك دافوك او كان لهشه هنا يك جيتي هالبجارتن يعني يك جيتي هالبجارتن كو سر زمان ستاندرد يا واكرن يعني زمان ستاندرد سرويت يا واكرن يجري جبرك احتياجيا نتو devlet tam zamanki standart هي çima هي çünkü enstrüman ki güncel bikir yani elverişli yani bir bikir bu sabı fikrin eğer devleta kurda ha basit sal beri و اگر دهوک و دیاربکر و مرش اگر اورمیه و باتمانه و امویجن عفرین ناف همان یکیتیا که جغرافیک هبویا بگو من یکیتیا جغرافیکه یکیتیا پولیتیک جه هبویا و چاو و یعنی یکی عفرینی و یکی اورمیه گرک جه فهم بکرانه یکی جولمرگی و یکی باتمانی گرک جه فهم بکرانه yani yanji yeki maraşik و sistemek cudayı و yeki yazbejim akreyi şenzini nezi sorani mesela sormancı da xafin yani kurmancı anak sorani yani per nezi sorani aliye akre aliye bejim şemzdin yani lazım şeffaf bigran ve ça ser kijan esas şeffaf bigran ser zaman standart şeffaf bigran zaman ki standart ev tiştana
Ez ê behsa çar qonaxa bikim li gor teoriya hawgin ku a yekê hilbijartin ew jî pir awayekî demokratîk nayekirin. Yani di prosesê avabûna dewleta de piranî zimanê kapital yani zimanê paytexta dibe zimanê standard bi giştî wisa yani mesela Fransa al ser Parîsê avabûyî a Alman al ser devoka Berlînê avabûyî a İtalyan al ser Toskano avabûyî wisa yani. Yani numune juda jene a İngilîza tiştek judayî mesela bêjin pir zimanekî arîstokrat İngilîza standard yani ew Court of Chancery dibêjin li jineyek wanî arîstokrat hebû wan biryardan yani ew tiştek judayî yani. Diguherin numune a Çînê pir judayî mesela heta 1935 Çîniya standard Çîniya klasîk bikartanî piştre derbasî mandarîn bûn falan. Çirokê wisa her welatek cuda ne. Lê bi giştî sınıfa avakir, sınıfa wê devletê ava dike. Kîjan sınıf, kîjan partî, li ku ava dike, çawa ava dike ew yani ji demokratîk bûnê betir ew biryarê dide yani. Ew veya diyar dike yani. Yani mesela piranî ji zimanê paytexta dibin zimanê standard. Lê kurucu sınıf yani sınıfa avakar kî ve ew pir girîng yani. Ew biryarê didin yani. Wexta biryarê didin nayê ji Batmaniya napirsin mesela. Ji Mêrdîn ya ji Diyarbekirê napirsin yani. Ew li gor rewşa wê polîtîk yani awayekî ew kurucu sınıf kîjan yani a avakar kîjan bi vî ayî çêdib yani piranî wîsan yani zimanên dunyê wîsan yani. Belê. Yani ev rey dibêje wexta zimanê standard bê çêkirin sê prensîbên sereke yek berdarî bikêrbûn, guncabûn, civakîbûn yani ew teferruat em derbas bikin. مامۆستا میکایل بلبل ددۆمینە و بەحسا ستانداردکردنا زمان dike û dide xuyakirin kolgorî zanayan çar qonax hene ji bo standardkirina zimanan ew jî yek bi yek li ser wan çar qonaxa radeweste û ji me re şirove dike. Ez ê behsa çar qonaxa bikim. Qonaxa yekê em hawgir dibêjin çar qonax ji bo zimanekî hene ku bo standardizasyona zimanekî. Yek jê bijartin e. Yani mesela min goya zimanek ku yani tê hilbijêr. Çünkü her zimanek bi nav xwe di devokên cuda bin devok bin lehçe hene kîjan yani tê hilbijartin. Qonaxa yekem bijartin e. Îca problema herî mezin ji bo Kurda ev e. Yani çawa kurmancî mesela ji bo kurmancî ez dibêjim. Yani qesta min ji bo kurmancî ne ji bo Soranî û Zazakî û êdin ji bo kurmancî ez dibêjim. Yani kurmancî sê mentîqê mezin ê sistema ziman hene. Yani mesela devoka berfiratî bin devok yani badînî pêvê xweş dibêjin gover dibêjin yani ji lehçe biçûktir ji devokê mezintir yani. Sê goverên sê sistemên kurmancî hene. Yek berfiratî eger em bibêjin berfiratî yani ji piştî wêran şarê Sürûcê yani. Ji Sürûcê, Kobanê, Efrînê, Çayê, Kurmênc û bijor diwerin Semsûrê, Urfa, qismek Urfa yani ev cêk min got, Meletî, Mereş, Sîwas, Erzingan, piranî Kurdên Anatolya navîn Kurdiya Xorasanê, jora Îranê jêra Türkmenistan. Evana yek sistemin. Yani mesela yekî Maraşî û yekî Efrînî pir nêzî hev dipeyivin. Yekî Xorasanî û yekî Kurdiya Anatolî û yekî Efrînî wek hev dipeyivin. Pir nêzî hev dipeyivin. Farqa wê wek Mêrdîn û Batmanê yani. Pir nezêde yani yek sistemin. Sistema duda ji wêran şariye bigirin heta Nisêbînê û jêra wê aliyê Rojava yani Qamişlo, Amûdê, Dêrka Hemko ne tê biborin. Heta xetik diçî Şengalê û bijor diwerin Batmanê û Mêrdînê û Diyarbekir, Kurdê Serhedê, Kurdê Qafqasya. Ev jî nav xwe di pir nêzî hevin. Yani Kurdiyan yekî Mûşî bê Batmanê pir rehet derdê xwe ji hev dibêjin. Bê problem karin yekî Batmanî li hev bikin yani. Problem çê nabe yani. Sistem yekî yani. Ev jî sistema duda a herî berfireh nüfusa zêde a Kurda di vê grubê de yani. Gruba Diyarbekir tê de yani. Yani Mêrdîn û Diyarbekir ji wêran şar heta Nisêbîn û bijêr de Aliye Rojava, Serêkaniyê û Amûdê û Qamişlo. Kurdiya Serhedê, Kurdiya Qafqasya di vê sistemê de yani. Gruba Sisiya jî Cizîrê bigirin, Cizîrê biçin heta Şêxan yani Cizîr û Zaxo û mentîqa Şêxan û Berzan, Amedye, Akre, Urmiye, Hekarî, Şirnak, Siirt, jêra Bitlisê heta Hîzanê. Aliyê Îranê wek min got Urmiye û jêra wê mentîqa Herkî û Şikakiyan yani. Ev hemî jî yek sistem e. Yani Botan û Badînan jî bi hev re yek sistem yani. Sistema Sisiya. Îca problem çi ye? Çima bijartinê de problema mezin çêbûye. Yek ev pir problematîk yani pir problem yani. Ev qonaxa yekê. Ji ber ku 100 salê dawî de dewleteke Kurda çênebûye yani. Dewleteke Kurda çênebûye otoriteya zimanî gav berê min behs kir ku ya jî plansaziya zimanî û siyaseta zimanî ku were bi bijartinê bike çênebûye yani. Çênebûye.
Ya çi bûye du tiştên fiilî çêbûne. Du tişt fiilî çêbûne. Yek li ser Kurdiya Bakur standartik çêbûye li ser Kurdiya Badînan standartik du standardî kurmancî du standardî zip çêbûye yani. Cot standardî kurmancî çêbûye. Yek çima çawa çêbûye jî kurtayî zbêjim. Normên ku Celadet Bedirxan piştî 1932 da hawarê didanîn û demek dirêjî ser derbas bû di 84 de Enstitûya Kurdiya Parîsê ava bû. 87 de Koma kurmancî ava bû di binyavê de. Hin tiştê Celadet revîze jî kirin. Normên ku Celadet diyar kirbûn bi kar anîn û li Stockholmê bû merkezek piştî darba 80 merkezek Kurd bû li Ewropayê. Bi wir gelek tecrübe kirin yani icraata vê işî kirin yani bi kar anîn ew normana. Li Bakur jî taybet piştî 1995 şikestina mezin yani guhartinik pir ew radikal yani tesîr kir yani. Ji weşanxana û ji kitêba û çapkirina betir Met TV ava bû. Roj TV ava bû. Met TV Roj TV ew kevneşo piştî 1995 ava bû. û zimanê neşriyatê ser wan norma ava bû zimanê standard kêm zêde norm hatin çêkirin yani. Kêm zêde normên standart çêbû li ser kîjan esasî li ser xeta Mêrdîn û Diyarbekir. Batman yani gruba duda yani. Ne ser Belfrat ne ser Botan li ser vê xetak migot yani. Rewşa dinî duda çî cot standardiya din Badînanî kurmanca Badînan ku me behs kir yani Botan û Badînan em karin bikin yek grup. Yani merkeza wê Duhokê. Yani Duhokê û Zaxo heta yani heta hîzanê jî nêzî heft axivin yani. Badînî û Botî yek grup yani eger em qebûl bikin. Nêzî hevin yani qenebe. Ew jî yani piştînot yekê êrîş li Sedam hat kirin û statûyeke Kurda fiilî çêbû piştî 2003 ku ayekî federasyon resmî bû û 2005 bêjin ayekî qanûnî resmî bû. Ew jî li ser devoka Duhokê ava bû. Yani loma cot standardî peyda bû. Loma qonaxa duyem qonaxa yekem ku çar qonax hene dibêje hewgin. Qonaxa yekem Loma sereket wert çêbû. Yani kurmancî du merkezên wê standardizasyonê yani. Em bigurin. Kurmancî bi ayekî du merkezî standardize dibe. Yek kurmancîya Bakur behs kir ku ser normên Celadet ava bûne. Du jî tew haya wan Celadet tune. Ji ber ku îmla jî cudayî, herfên cuda bikartînin, herfên Erebî. Kurdistan Iraqê yani. Belê. Qonaxa duyem ji bo ew kek kodifikasyona yani tamam yani eğer normal devlet te hebuya tu çi dikit tu bijartinê dikî gava pêşî gava duda li ser wê bijartinê tu qoda diyar kodifikasyonê tu dikî çi dikî 4-5 merhale wê hene jî yek mesela alfabeyeke standart dikartîn ana mesela kurmanc du alfabe cuda yani kurmanca pir yani Kirilî jî bêguman heye êdîn jî çar alfabe bikartîne lê ji bo du merkezên cuda du alfabe cuda hene. Yek mesela tu alfabeyeke standart kartini, du tu ferengeke standart yani ferenga rastnivîsî ne ferengê normal yani. Ferengên rastnivîsînê tu nîs Tirkî imla kılavuzu dibêjin. İmla sözlüğü bu were. Yadin çi rêberên rastnivîsînê tu amade dike. Yani tu daçeka hevê binivîsî te juda binivîsî. Keşana fiila wisa bikin tam te çi çawa bikin. Rêberên rastnivîsînê, ferengên rastnivîsînê, alfabeyeke yek girtî, rêzimaneke yek girtî, merhala kodifikasyonê diyar dikin. Koda diyar dikin. Ji bo zimanekî standart karibî çê bikî yani. Yani ne zimanê gundê me, bapîra me, diya me falan zimanê standart yani güya çê dibe yani. Belê. Mesela mînakek Vakfa Mezopotamya Enstitûya Kurdiya Parîsê û Enstitûya Kurdiya Stenbolê evalê me ji nav debûn mamosta zana û em bêjin Bahoz val vire Samî li vire. Ew jî nav debûn me bi hev re gelek ekolên Kurdî û üniversiteyên Başûrê Kurdistanê me anîn cem hevdû xebatek kirin. Ev kitêb encama wê xebatê em nêzî 20 kes bûn em wekî 3 sala xebitîn. Mesela wek nimûne yani. Wek nimûne yek ji kodifikasyon ev yani. Kodifikasyona zimanekî yek ji merhelê wê ev yani. Belê. Ev jî bo zazakî yani. Rastî zaza ji kurmanca sistematiktir dixebitin. Ew gruba wan yêvatê heye ew 23 sal çêbû. Salê çend cara dicivin ew ferenga standart çê dikin, normên standart çê dikin, ji alfabe Celadet e. Bi vê ayê ev jî nimûneyek ji bo zazakî ji bo kodifikasyonê. Belê em bigarin. Ev jî mînakek ji bo ferhengeke standart yani. Ferhengek standart çawa çê dibe? Yani mesela ji bo kurmancî em vî kariyan atkin 6 mentiqên cuda em peyva berhev dikin. 6 izoglos yani devokên cuda. Kodifikasyon tu dibêjî mesela winda, hunda, minda heye. Tu kîjan hilbijêrî ji bo kurmancî standart ji bo çi yani. Biryara vê mesela 6 kes berhevkarê me hene, 20 kes jî biryar didin.
دبیج با کرمانجی می ونداب کار بینن اوجی چند حب پرنسیپ انا زده سری و نشینم او سری فا زمینه ریک براستی سری فا او کی yani konferans ki بله اوجیج بو زازاکی فرنگا کی او yani yani فرنگا راست نویسینه یا راست نشتش yani اوج say yani بله bak numune ev gerek bir yok ki var mı şaş bir cikri Leibniz pevik bir hoş dibêjim tam ji çerçeva kodifikasyon ede Divê tu alfabeyek xweşik bidime ez ê zimanekî xweşik ji terçe bikim û ji wî zimanê xweşik ji neteweyek xweşik ji ter ava bikim pir gelek balkêş yani ji bo mühendisiya siyasî mühendisiya sosyal çawa neteweyekî ava dikî yani ew ka Leibniz celade jî dibêje yekîtiya Kurda yekîtiya zimanî de ew jî yekîtiya alfabeyê de yani ser alfabeyê re netewesazî di ser standardkirina ziman re netewesazî belê Konağa sosiya ku ew behs dike yani mesela elaborasyonê yani tu zimanekî tu dibijêre zimanê paytext ya jî zimanê sınıfa avakar ya jî du tu kodifikasyon dike sisê tu elaborasyon dike detay dike teferruat dike ihtiyacata ji zimanê felsefê jî heye ji termên hukukê jî heye ji termên rêzimanê jî heye ji termên nizanim felsefe, sosyoloji, psikoloji jî heye û tıbbê jî heye nizanim çi jî heye tu çi dikî tu bi teferruat ziman bi detay dikî yani wexta tu bi detay dikî jî çend hep prensîp yani yek tu adaptasyon kar bikî du dikarî neolojizm bikî yani dikarî serî diçêke yani dikarî tiştekî tune diçêke ya jî fireh bikî manavê yani jî peyvên biyanî dikarî adaptasyona wê çê bike ev jî konağa sosiyeyê yani belê Artık muhtemelen kim bu? Konağa da bir şey kabul kirine yani te yek te zamanı kılbijart ne te devleti kavakir te zamanı kılbijart düdü te kodifikasyon avekir size tu elaborasyon avedik te detay bir teferruat yani çarjit çidik veya tu edildi kabul kirin biçe zamanı televizyon zamanı rojnama zamanı vaşanxana her mühim zamanı perverde yani tu منهاج yani müfredat yani tu müfredat et bu zaman içerik yani mesela bana ki Türk Dil Kurumu avakırını mesela o ayaki merkezi vikari etkin Türk Dil Kurumu tişini TRT tişini televizyon tişini Milli Eğitim Bakanlığı tişini nizanım ki onu bana bir zaman ipkarını zaman ekme çektirip ipkarını bana peşine yazdıkın falan otoriteye zamanı bu megot ya yani se termen sereke hene yek plansaziya zamanı yani joravi siyaset zamanı yek düdü plansaziya zamanı size eftiştek megot yani otoriteye zamanı yani otoriteye zamanı bir yerde kez jinabe ay gunde mene usabu pirka me usana de god da piramid zamçı kes usana be nikar be yani ay ki merkezi tinkirin o ev prosesana per ay ki demokratik jinaykirin yani taamülün verdes nemej usan yani usan Bale yani vakt çerçeveye ki hevi dikim mevkir yani mesela zaman standart pişti sala hicda prosesa pevajoya netebune geleki girevayı ku yani mantık ve serekez argümanta ke bekir lazım jbo çekirna nırxaki kolektif ve Kürditi, Türkiti, Arapti, Fransızti, İngilizti Akım got yani folklorji, hafızaya kevbeş, erdnigariye kevbeş yani bana güç lazım le güç bir şey edin zamanki standart şey edin yani lo zamanı standart encama mühendisiyenin sosyal, siyasi ve lingüistik yani spasyavat kim jbo godar kir malava spas Ji bo berdewamiya sûdwergirtinê ji va zanyariyên hêja Kurtşo pêbiriya bernameya ziman û raman de wêdmêvandariya kesên şareza û pispor de berdewam be. Lewma jî em ji we dixwazin hûn çavreyê xeleka din bin ku tê de em li gel mêvanekî din bin bimînin xweşiyê de.